Dem baş temaşevanê hêja sekarên hêlî me li bajarê Duhokê vê carê jî bernamê dabêj li Kurdistan 24 pêşkêş dike. Bêguman em ê vê carê jî behsê pirsekê kin ku niha li Herêma Kurdistanê tête behskirin ew jî pirsa bêkariyê diyar da bêkariyê an ku kêmbûna kariye li Herêma Kurdistanê bawekî giştî gelo ev diyar de çawa çêbûye. Em ê dî gel mêvanên xwe bêguman mêvanên taybetmend hene û berpirs jî hene û xelkê Duhokê jî taybetî komeka gencan ji pisporiyên cuda cuda hene em ê digel wan vê pirsê da bêj bikin. Di niha de li Herêma Kurdistanê zor serinc hene gelo ev bêkariye bo çi çêbûye, çima çêbûye? Ewa cihê serincê eger em bihên parêzgeha Duhokê bi nimûne wergîn. Êk ji kempên awara li parêzgeha Duhokê bes par sal 100 defterên dolarî ji bo derve şandine. Ji ber ku hind genc di nava vê kempê de li bajarê Duhokê kar kirine, ji bilî xerciyên xwe yên rojane ku gelekî şanjiyanekî gelekî baş heye bûne xwedan seyare, bûne xwedan şeqe pare bo derve jî dişîne. Demeke da zorbeya gencên me wekû bi taybetî par û destpêka ev sal jî we dîtî qesta derve dikin ji ber ku biçine derve kar bikin. Gelo li welatê wan xelkekê dî tête vir kar dike, berhemê li welatê wan dibe bo welatê xwe û xwe pê dewlemend dike, jiyaneke baş di nav welatê wan de jî bo rewş wisa ye. Bêguman vê jî hind karvedan hene û hind fakter jî hene. Tê gotin ku fakterên îdarî hene, çawa dike tewîyekirina van gencan, çawa dike dirustkirina hêza berhemhêner di nava Kurdistanê de bêguman teqîdatên komelayetî jî hene. Gelekî pirsê din hene li dûr vê yekê. Gelo çi bête kirin li Herêma Kurdistanê ev hêza karî bête bikarxistin? Muesesatê Herêma Kurdistanê ji kertê giştî û kertê taybet ji bal hêza karî li Herêma Kurdistanê li ser milê gencên Herêma Kurdistanê bête birêvebirin. Di niha de li gor Desteya Amara Herêma Kurdistanê li 2015 3 362 000 kes li herêmê hene ku şiyanên wan yên karkirinê hene. Ji wan e ku hêza karî ya cesteyî û eqlî kamil in ku dikarin kar bikin, 1 382 000 kes hene li hemû Herêma Kurdistanê. Bêguman li Duhokê jî ev yekê heye. Em ê hewl bidin li bajarê Duhokê behsê vê pirsê li ser astê Herêma Kurdistanê bikin, taybetî jî kî li ser astê parêzgeha Duhokê bo vê yekê jî mêvanên min hene. Ji wan Çiyavan Ebdulrezaq rêveberê Amara Duhokê, herweha Doktor Haşim Zêbarî ku pisporê aboriyê di heman dem de mamostayê zankoyê ye, Îsa Nisrî serokê Yeketiya Kirêkarên Kurdistanê û komeke li qê Duhokê bêguman û komeke mêvanên me yên din jî hene bi xêr hatina we dikin. Em li te dest pê dikin kakê Çiyavan. Bêguman li 2015 we bizanim li wir we çi amarê dî ne we çi îhsayetê dî li Herêma Kurdistanê nekene ku van sektera hemiya destnîşan bikin. Gelo eger em tarîfa vê vê yekê bikin bêkarî. Belê wekî te amaje pê kirî li nîva duwê ya sala 2015 gereka ropîva bêkariyê hate kirin. Taban bêkarî werzekî bi tenê diristî nahête destnîşan kirin. Tiviya pitir ji werzekî bît. Çunkî ji werzî bi werzî rewşa karî tête guherîn. Wekî kertê kiştokalî û gelek kertê dî. Li ropîva me dîf pênasa rêvebe pênasa rêkxirawa nêvdewletiya karî ye. Ev wisa tête pênasekirin bêkar ew kes e ew ê nav hêza karî de ji bilî ew kesê mal şol ket karê malê ji bilî ew qutabiyê berdewam tenê karê xwendinê ket ji bilî ew kesê pekefte û an dan umir neşê kar ket û ji bilî wî kesî ew ê li karî negeriyêt. Ew ê li karî negeriyêt ev e nahête hesabkirin ji bêkara. Bêkar bê rêja bêkariyê li dî vê pênasê li Herêma Kurdistanê 13.5 ji sedê ye. Ev e ya par sal. Ev e nîva du ya sala 2015. Ey nûke çi îhsayek ji amarê destê we de heye çend? Nexêr çi amarê nî sala 2016 nehatine kirin. Taban berawird gel sala 2014 du beramber bûye ev rêje. Belê Doktor Haşim çavdêrên rewşê dibêjin ku ev diyarda bêkariyê li Kurdistanê du car hinde ewa desteya amar pêşbînî kirî. Eger pêtir jî nebe. Gelo bû ewa ev çavdêre dibêjin wisa ye û aliyên peywendîdar jimareka dî de neme? Spas. Êk îşkalêt ku dam û dezgehêt fermî dikevine nav de ev jî ev ye rûyeka iqtisadî ya dirist wernagirin ê demê rêpîvanê dikin û meshê dikin bo hebûna betalê. Çunkî vê gavê mesela wekî ya Seydayê gotî 13.5 sedê el heyva neh bo nimûne wezîrê plandanana herêmê gotî 14 sedê ev e îhtîmale diyar nekiriye ka ji qebarê giştiyê hêza karî ye an ji qebarê giştiyê serjimara xelkê Kurdistanê ye. Çunkî li vê rê ew felsefa ku. Felsefa karî ya ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê peyrew diket, felsefeke ser binemayê sekterê giştî. Wate her kesek ku li sekterê giştî de kar nebît û wezîfe nebît, em hisêb dikin bêkar. Ev e jî yeke ji wan şaşiya yê ku xelkê me kevtiye û heta li defme li zankoyê jî gelek vekolînê zanistî dikevine van şaşiya, van çewtiya. Lewra divêtin vêrê ew nisbe, ew rêjeye Ji bête diyarkirin ji sercemê hêza karî li welatî, ne ji sercemê hêza giştî ya ser jimarê. Tu weko pisporê ti vî barî de madem tu van hemî sedeman zanî. Rêja bêkariyê niha li Asya Herêma Kurdistanê çi ye? Rêja bêkariyê ez dikarim di navbera taban reqemeka yanî nisbeka miheded niye bes ez dikarim di navbera 15 heta 28 sedê Teqrîben ez diyar dikim. Taban eva giştî ye li Herêma Kurdistanê em şên vê texmînê bidinê. Yanî mabeyna 15 heta 27 28 yanî derecekeya mezmûnî ye. Yanî em bêjine te ev hinde ye. Çunkî çi dîrasatên ilmî yê dirist yê giştî nehatine kirin û ez ê vî sebebê ji bo te diyar bikim bi kurtî boçî dîrasat û vekolînên ilmî yê dirist nayne kirin. Ew jî ev e divêtin hemî alek harîkar bît digel vekolînên ilmî. Yanî bo nimûne wextê zanko vê karî radibît taybetmend bit, pispor bit. Di berê xwe kê meselen dam û dezgehê di hikûmeta herêmê îhtîmala hevkariyê digel nekin bi şêwekê dirist. Ji layekê dî mişkîla vî welatî mişkîla jimarê ye, mişkîla erqama ye, mişkîla nisbê ye. Yanî dê çî yanî ropevekî key bû bû mesheka giştî dê key bû wê çendê bikarî rêjeka heqîqî bîne der tu nikarî çunke hindek pirsgirêkê teyn Hindek îşkaliyatê tên et serederiyê de û êk ji wan îşkaliyata îhtîmal e ne tenê hikûmet tenê bît, nezanîna xelkî bît bo mafê tu bo erkê tu. Çunkî vê gavê xelkek dibêje te ez ê betal im. Li beramber de dibêjî ka were te li kêrê xwe tomar kiriye, te li mektebeka şûlê xwe tomar kiriye ku şûl bi te nebî nexêr. Tu çûya hikûmeta herêmê nexêr. Tu çûya rêveberiya rahênana pîşeyî nexêr. Te navê xwe li çi erda nivîsiye nexêr. Ji ber vê yekê dê berê xwe kê. Hindek erqam û hindek rêje yanî bi şêwekê mezbût ji alê zanistî ve nakevne ber destê pispor û mirovêt akademî. Belê. Belê kewata kakê Samê vê pisyarê arasteyê te kên hîn weko aliyekê pîşeyî yê taybet bi kirêkaran ve ev rêja bêkariyê li Kurdistanê di vî astî de ye. Bêguman ev e jî beşek vedigerît bû yanî bo sedem çi ye? Bo neşene weko pêwîst hêza karî dabîn kin. Ekîd peydakirina delîvên karî ev erkê hikûmetê ye. Hikûmetê plana xwe hebît û ev ê henê delîvên karî peyda biketin bo xelkî. Ya dîtirê ev bêkariyê rêja ku tête diyarkirin me wek sendîka kirêkara qenaet pê nîne. Çunku kesek fermî pê radibin. Hîç kesek heta nûke nehatiye amareka bi diristî biket ka bêkarî çi ye û bêkarî çend e li welatê me Kurdistanê. Û li cema çi heye? Ev ev Cem me bêkar bêkar ew kes e yê ku bêt bêjît ez ê amade me her karekî hebît bikem û çi kar nebin. Ev e kesek heta nûke nehatiye. Ya dîtirê Gelo hîn destpêşxer bûne, hîn wekû sendîka kirêkaran hîn destpêşxer bûne dewrata vekin vî xelkî fêrî karî bikin, fêrî pîşeyê bikin? Vije ev henê dewrat û vekirin ev e şûlê hikûmetê ye. Yê me ew kesê ku dikevîte karî em çîn mafeyî dipirsîn û em berevaniyê jê dikeyn. Li vêrê me divêtin hikûmeta me planekê danît jêk cida biketin. Nûke Seydayê Çiyavan yê hatiye vêrê ew amarêt ew dibêjtin û ew delîvêt kariyê teyn bo dewarêt hikûmetê ye. Ema yê me ku kirêkarekî vê xwe karekî bigerîtin heta nûke cihekê wesa nîne ku biçît qestketê bîçin ba bo min kar divêtin bi tenê dayira Ey kar e. sendîkaya we karê we? Belê. Sendîkaya we? Karê me? Sendîkaya we karê wê çi ye? Karê me ew e wextê kirêkarekî bêkarekî bi kar dikevît em çîn berevaniyê lê bikeyn li wî erdê kar diketin. Ey vekirina dewrata xwe lê te rahênanê? Vekirina dewrata ev e hikûmet vediketin dayira teşxîlê ye dayira karê ye. Daira Zamanê ye, ev ê tenê hikûmet ve çendê re bidin. Bi col vê rê bû kertê taybet heta nûke wek pêtivî hikûmetê xwe lê nekiriye xwedan. Lê vê yekê jî nehatiye kirin. Li vê yekê jî heya niha li Herêma Kurdistanê tê gotin ku girintî nîne, zeman îçtîmaî nîne, zeman sihî jî nîne bo kirêkaran. Heta li Dûrikê jî beriya çendekê çend bûyer qewimîn kirêkar bin avahiya ve mirin, jiyana xwe ji dest dan. Ev henê kertê taybet divêtin Wizareta Kar û Encûmenî Wezîran xwe li vê wizaretê bikete xwedan. Wizareta Kar wizareteka giring e li her welatekî. Ev wizareta kar divêtin bernameyê xwe hebît û çawa nûke hikûmetê amarê xwe heye, divêt wesa mejîk wek ew kesê ku li hikûmetê kar neken. Mûçe li hikûmetê newegirin, bername kebît bû wekî welatê alemê. Nûke hindek cê teng dibîte eve karê reş e, eve karê spî ye. Li vî welatê me heta nûke reş û spî em jêk cida nakeyn. Yê heyî li vî welatî milyonek û duseda sêseda mûçeyê wergirîtin, piştî dewamê jî yê çît karekî diketin. Yê hey jî 200 mûçe nîne yê mîte bêkar û evê he yê karê wî diketin. Ji em Neşên bijîn bêkarî hinde li welatê me duristahî heyî. Bes dîv tewequatên me ku ew xelkê têt li Dihokê taben ez behsê Kurdistanê hemiyê dikem bes li Dihokê ev bijîn 12 heta 13 ev hanê bêkarî ye. Belê kak Kîçî ev bêguman serinç hene heta serinç ser cadê jî hene. Ji bo ku dibêjin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê vê reqema zor ya rêja bêkariyê li Kurdistanê veşêrî tendekî erqamê dî nîşan ded. Wek ku Doktor Haşim jî pisporekî taybet me vî barî de dibêjî tev erqamê di hikûmet nîşan ded bawerpêkirî nîne. Serinca te. Teqîb ser vê axiftinê taban ew standerê tropîk pêwa dikin standerê nêvdewletî ne û gelek hîr in. Raporteke nêzîkî 170 lapera ye hîrî li ser hemî barê yê bêkariyê û karkirinê yê hatiye darêtin standerê nêvdewletî û serperiştiya dezgehê rend yê nêvdewletî. Raport ew ew jimarê digotîn ew ê me diyar kirîn doktorî behs jê kirî hemî pîrî tê de diyar in 14 û nîv sedê 13 û nîv sedê hêza karî ye. Her her zanyareka ya ya pêdivî ku tu bizanî li ser rewşa karî di vê raportê de heye. Dê pitir ji sed pisyara pitir ji sed pisyara questionnaire de heyîn. Questionnaire pitirî sed pisyara tê de heyîn. Deftereke ji her xêzaneke her sampilekê belê bawer pê kiriye. Tamam. Bes me got ev rêje ya kengî ye ya nîva duê ya sala 2015. Ez bîtin ji werzekî bo werzekî gorankarî hebît. Belê. Teweqea me jî bo sala 2016 ji ber kûrbûna qeyrana aborî em barkên rêjeya zêdetir lê hatî. Belê. Belê spas. Bes ew rêja doktorî îşaret pê dayî 15 heta 28 û nîvê doktor ev rêje rêncekê gelekî mezin e teweqeat e. Yanî nîv sedê şiya me ferq e bes tewa ya zêde Dîna te eke zor kurtî kak Çiyavan, dîna te ew rêja nîvya doyê ya 2015 ve dîstin kirî niha pêtir li hatiye yan kêmtir? Ekîdê pêtir li hatiye. Belê. Çunkî qeyrana aboriya mezintir li Belê. Belê temaşevanê ji bêguman ku me gencan li vêrê ne gelî gencan. Bêguman gelek behsa hindê tê kirin ku genç li vî welatî xwe navê te hemî karî. An genç wextê texerucê diket, çavê wî li handê li dam û dezgehê giştiyê di hikûmetê bête damezrandin. Çavê wî li handê ne bi xwe bîte hêz karî peyda ket. Li zankoya Duhokê ez bawerim 3500 talebê dev sal e texeruc kirin. Gelo umêda we çi ye? Serinca we çi ye li dûr vê yekê kî dê biaxivî? Kerem ke. Spas bi te Delîfa de me destpêkê bi xêrhatina mêvanên qedirgiran dikin û hevalên me bêkar dikin. Belê, kurtî pirsiyarên xwe bikin. Belê. Ez xwe dibêjim rêja bêkariyê def ew seyda gotîn 15 sedê ez xwe dibêjim ez dîv çi dîv çi Wek tu dibînî tu nav hevalên xwe digerî. Ez xwe dibînim mesela ez ev sala te ez xilas bûm ev sal ez derçûm em hevalên me 120 in em pênc em pênc karî dikin pênc karî dikin 110 an 115 bêkar in ev rêjeyeke gelek mezin a bêkarî ye manê çawa 15 sedê bêkar in Belê. ya dî jî Hema xilas ama te. Belê kerem ke ew xatîn eger me bavî. Ew xatîn belê kerem ke kerem ke. Pisyar bo doktorî ema bê edî ron kirin. Doktor aya wergirtina qutabiyan li zanîngehan taybetî ji van salên dûmahîkê de her kesek dîv heza xwe naşîtan ku bixînîtin ew bisporiya wî bivêtin ku pişîtin bi xwe pel bijîrite ve ne perwerdekirina wî jî bi şêwazekî dî ku kartêkirinê dil her karî kete ve. Bo nimûne me ya hey kulîja otel sazî an ku karguzarî ev ê tenê dema xwendina xwe xilas kir naçin wî karî bikene ve. Aya ev e jî nabîte egerek ku pitir betalî di nava gencî de ser hildete ve? Belê spas. Belê kerem ke. من یەکەم جار پرسیارم بۆ سەیدای بەڕێز کە باس چۆن بڵێ بەرپرسی سەندیگای کرێکارانە و خۆی لەم کارە لا دەدات لە کاتێکدا دەڵێت دەبێت حکومت بکات ئەمن تێناگەم لە هەموو لایەنەکان لە هەموو ئەو کەسانی کە لە حکومتدا کار دەکەن بەلایەن و بەوانەی بڵین لە دەستگای ڕادەکەن لەم بەرپرسیارەتێک بەڕێزیان دەڵێت ئەمە کاری حکومەتە دەبێت حکومت ئەم کارە بکات ئەرێ من تێناگەم حکومت چیە ئەنی حکومەتم ئەتۆی بێکاری زۆر لە ئەرێ ئەم پێشکەشکارە حکومەتە ئێستا من تێناگەم کامە حکومەتە چێ حکومەتە تۆ پرسیاری لێ دەکەی دەڵێ سەندیگای کرێکار کاری چییە دەڵێ حکومەت هەمومان دەڵێن حکومەت باشە ئەم حکومەتە چییە؟ Li Efrîqaya, li Ewropayê. Kewate bû aye beray to. Bi ray min hikûmet Li ber ew her kesî li şênî xwe bi berpirsyaretî rasteqîne Belê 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 şwên me ewanî ke lew şwênane kar dikin ewan bê bernamin ewanî lew postanin bê bernamin bo çend xalik degerên mo yek lewana hikûmet bê bernameyê lewey bîna ul ferdî niye tak danamezrînêt پێش ئەوەی چۆن بڵێ بەرنامە و کاری نییە بۆ بۆ ئاواکردنی گەنج بۆ ئاواکردنی قوتابی ئەو خوێندکارانەی کە دەردەچن یەک لەوانە حکومت دەبێ بەرنامەی هەبێت پێش ئەوەی قوتابی تەواو کات لە چەند خاڵێکدا ئەمە ڕخنم بۆ حکومت بوو بەڵام ڕخنم بۆ بۆ گەنجیش هەیە بەڕێز ڕخنم بۆ گەنج یەک لەوانە گەنج خاوەن بەرنامە نیە تۆ خەریکی ئینگلیزیت کە تەواو دەکەی بڕۆ دەورێکی ئینگلیزی بکەوە یەکی تر ئێمە خۆمان زۆر چۆن بڵێ بە عوجب و بەوە دەزانین ئێمەی کورد کار ناکەین ئامادەین ڕۆژانە 10000 سەرف بکەین لە کافتریاکان بەڵام 10000 ناکەین لە برادەرانی شماوانیش دەبێت کاتیان هەبێ ببرە بەس ئەو برادەرە کە قسە بکە ئەگەر تۆ باوی کەرەم کە. ڕاستە ڕێژەی بێکاری زۆرە بەس نابێ گڵەیش زۆر لە حکومەت کەین گەنجەکانمان نابێ هەموومان بلێن دامەزراوی لە حکومەت بگرین منەزەمات هەیە ڕوو لە منەزەماتەکان کەین لە کەرتی تایبەت ئیش بکەین پێت وایە کەرتی تایبەت ئەو دەرفەتە دەڕەخسێنێ؟ بەلێ مەجال هەیە؟ بەلێ بەس گەنجەکانی مەش هەموو کارێک ناکەن وەکی تو باسی پەنابەرانت کرد و لە حالەتی ئیستا زۆربەی ئەوە ئیدارەی کەمپەکان هەموو خەلکی ناوچەکان لێ دامەزراون لە ئیدارەی کەمپەکان لە خزمەتگوزاری لە سیانەی هیچی دەرەوە نیە ئەمن تەئکید مشلوە چونکە لە لە قەزای شێخان ئیستا نێزیکەی حەفت کەمپی ئاوارە دێتە دامەزراندن هەر حەفتیان دو یەکیان دوانیان سیانیان کەوتنە بواری جێبەجێکردن بەس یەک دەک یەک دەقە ببورە پێم وایە ئێوە باشە پرسیارتان نەبێ ئێ بەڵێ پرسیاری تو چییە لەسەر ئێ ئەمە؟ پرسیاری من ئەوەیە کە نابێت هەموومان گلەیی لە حکومەت بکەین دەبێت ئێمە گەنجەکانمانش ڕوو لە ئیش بکەین نابێت هەر ئیشێکمان بۆ بڕەخسێت بلێ ناکەین. کەواتە سوپاس دکتۆر ئەگەر ئەز vê پرسیارê ئاراستەی te bikim یاسای وەبەرهێنانی حکوومەتە هەرێمê heye ev yasaya li xala şeşê ez barim 2004 ku derçêye ew kompaniyên hatîne nava herêma Kurdistanê ji gelê pêgiriyên yasayî borîne heta zarîbê jî ji ber ku destêkarî li nav herêma Kurdistanê bû bête dabînkirin. Lê eger tu wan kompanya çi bû nimûne gelê kompaniyê Tirkiye welatî dêne bara pitirê karmendên xwe li welatê xwe tîn. Eger karmendê li astekî gelekî nizm Ew jî çand sedê zor nizbeka kêm ya Kurdistanê bû dabîn ket bû. Berî teqrîben du sal e me konferansek kir li zankoyê ser weberemînanê li herêmê. Yek ji rastpardê me van dîrasat û van vekolîna ev bûye ku yasa weberemînanê pêtivî rastvekirinê ye, tedîla ye. Heqîqet yanî vê vê meselê bo we diyar dikim. Çunke yasa weberemînanê ya Herêma Kurdistanê gelek metatiyete tê de. Yanî rêke wekû bijin deselateka kamil dite van kompanya tê ku hêza xwe kirêkarî xasatan hêza fennî yanî ji mihendisa û teknîkar û mîkanîka ev karê ku ev kompanya dikin. Boçi li herêmê nîne ev e an wan nevêt? Na herêmê theyn herêmê theyn bes herêmê barke ew texesisat û ew pisporiyet ku li herêmê heyn çi erda nîne. Bes li vêrê eve ye ku neho ev kesek nîne destê van pispora bigrît. Yanî derfeta şolî bo nayê te dîtin wekû neweka betaleka îhtîkakîya heyî. Yanî ji ber vê yekê Mefrûz e em bêjin ku new yasa we berhemînanê xwe bi xwe pêtivî te'dîlê ye. Û çavdêrîkirina çawa cêbicî Û êk ji sebebê hebûna vê betalê li Herêma Kurdistanê van kompanya peyda kir di mudê van çend salê di borî de. Dîna te îşkal yasa jî nebî çavdêrî jî giring e, çavdêriya hikûmetê ser van kompanya heye çavdêriya ku pêdivî. Ya bes min vê xaleka dî îsale kem vêrê. Li welatê me de mironet û kêşman û nirmînîwandin nîne di cîhazê întacî de. Yanî vêrê bi nazariya aborî de, teban ez wekû aborî dê bitaxivim, wekû nazariye, di aboriyê de vêrê hevsengiyek nîne di navbera nîşandan û xistinero. Yanî nîşandan û xistinero yanî daxwaziyê de, erd û telebê de. Li vêrê ew taqa wize û wiza berhemênanê ya Herêma Kurdistanê ya hemî sekterê tu yê di aborî neşên muwakibê û dîvçûnê bikin digel Zêdebûna ev rêja genca û derçûyê zankoya û yanî wek ku dibêjin ev ê di nî têne karî de li jiyê hejdê de û têne şazdê û hejdê daxilî sîka karî dibin. Lewra dibînî li vêrê ev taqa û wiza beremînanê û şiyanê îstîabkirinî û wergirtina vî xelkî dibînî dev hikûmetê li lawaz bû çunkî eslen li ser felsefeka giştî hatiye avakirin, li ser felsefa sekterê taybe, sekterê giştî. Vêrê bes eger vê rûnkirina besît. Gelek caran em dê behsî demê kên. Boçî hikûmet demê nadite kertê taybet? Xwe dem ne bi qerara te. Dem divêtin bîte muessesat, bîte yasa. Yasa pîmey bêkarî te hebî, te yasa şûlkirinê hebî, te îane hebî, te harîkarî bo van kompanya hebî. Herê çawa heta vê gavê vî welatî de Te derfe nedaye karxanek bête damezrandin, te derfe nedaye kompanya te zebela bêne damezrandin. Belê, belê, spas, belê, belê kak Îsa serincek bo te hebî. Rakene ji ber pisaretê. Min rêz heye bo wî gencî, bes ez hezkem bizanît ku ez ne hikûmet im. Ez sendîka me. Arîşa me jî li vî welatî ev e ye. Heta nûke ew wizareta perwerdê, ew zankoyêt me, ew peymangehêt me em wesa tênegihandîne ku sendîka û hikûmet du tiştê jêk cida ne. Ez ne ratibî li hikûmetê welgirim, ne budceyê welgirim, ne mîzaniyê welgirim, ne ew kesê 200 dînara jî ji hikûmetê welgirî ser min ve ye. Gelek gelek kara jî pîşeyî navê Sendîkaya Kirêkarên Kurdistanê ye. Gelo dewrê we li vê yekê de çi hebûye? Sendîka Kirêkarên Kurdistanê negotiye Sendîka Bêkarên Kurdistanê. Bêkarî karê hikûmetê ye. Hikûmet xelkî bi kar bêxît. Wextê ew kirêkar bû kirêkar, ew bîte tabiê min yê kertê taybet kar biket, ez berevaniyê ji erk û mafê tû bikem. Ev e sendîka birayê min, lewma ez narevim. Lê berdewam kirêkar gelek. Ez wekî hindeka jî nakem. Şolê min nebît, çim pavêjme hikûmetê an hikûmetê firînim. Weko kirêkar jî gelê cara geleyî heta rêk xerayet pîşeyî jî tê kirin ku weko pêwîst berevaniyê li mafê wan nakin. Dirist e. Ev ê ez gel te me. Hemî tiştekê pek pêtivî ku bo kirêkariyê bite kirin nehatiye kirin. Ewil car em dê em dê behsê xwe keyn. Ev e 17 sal e li vî welatî kongirê sendîka kirêkara nehatiye kirin. Bu natiye kirin. Ber zirûfê welatê me ma tu yê dibînî. Tu dibî çawa her mişkileka çê bî zirûf in. Baş wextê wextê qeyranek çê bî. Hemî alî de hewl dan vê qeyranê nehêlin cidîtir kar bikin. Yanî ev e rexneke em li xwe digirîn, mekteb tenfîziya xwe digirîn, welatê xwe digirîn. Divêt heta nûke du kongre sê kongre hatibane kirin. Dava kirêkaran nûnerê xwe bijardine. Ya dîtirê me divêt û nevêt em divêt zirûfêt xwe waqî bîna nebîn. Ev bêkariya nûke ku behs lê dikin. Wekî biraderekî şerpêdar naçe bînin hevpavta hikûmetê. Hindek cara dê havêje hikûmetê, hindek cara jî dê hey bêjî. Belê, birîna budcey, nebûna mîzaniyê, şerê DAIŞ, hatina awara li Rojhelat, Rojava, Bakur, li Mîsil, Şingarê hemî hatîne Kurdistanê bi taybet Duhokê çi pê nevêt dê tesîrê li bêkariya welatê min kir. Belê, belê kak Çiyavan, serinceke bi taybetî heke em behsê bajarê Duhokê bikin, tê gotin ku ji heta ji rewê damezrandinê jî ve bajarê Duhokê hatiye piştguhê xistin. Salane ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêjeyekê destnîşan dike bo damezrandinê. Bo nimûne, ser astê Herêma Kurdistanê wekû îhsayat, berî niha jî kê te berî bihîne bernama de bû min ê ve piştrast kir, 26 sedê ez bawer im. Berpirsê Duhokê, yekê ji berpirsê bilindên Duhokê dibêje 10 sedê teînat bo Duhokê tên. Ji sala 2011 were an ji sala 2011 heta 2013 Damezrandin bi rengekî hate sîstematîkkirin ku lijnek hate damezrandin û standard danan û hende rênima bû hemî Herêma Kurdistanê. Û her sal dîv bûdca ku Iraqê dana rêjeka damezrandinê di bûdcê de destnîşan dike. Ew rêja damezrandinê bo parêzgeha Duhokê wî wextî 23 sedê yan 24 sedê hate destnîşankirin. Lê îlhaha ya gelek layena û ku salê pêştir gelek cara neheqî li gel Duhokê hate kirin, rêja damezrandinê li parêzgehê dî zêdetir bû, bo me hate tewîzkirin. Yanî sala 2012 û 13 ew rêje bo me hate tewîzkirin. Bes eger em sercem berê xwe bideynê, rêja ew xelkê kar dike di kertê giştî de rêja Duhokê ne kêmtir e, her heman rêjeya ya Parêzgehê Hewlêr û Silêmaniyê. Yanî niha yeksanî heye? Ew ê di kart yan kertê giştî de rêja Duhokê kêmtir nîne. Bes ew ê bêştir hatine damezrandin yanî dam û dezgehê xaseten yê yê medenî yanî ji bilî yê hêzê nav xwe û pêşmergeyê rêja Duhokê kêmtir bû. Belê, belê Doktor Haşim bêguman her welatekê ku di nav xwe de betalet hebît ew yekem car di îtîmad li ser hêza kar ya nav xwe ket. Li Herêma Kurdistanê hêza derve bo nimûne xelkê vêre wekû berî destpêka bernameyê me gotî qesta derve diket. Xelkê derve welatên din taybetî welatên hejarên dewrûber û dîrdest qesta Herêma Kurdistanê dike ji bo kar bi dest bikevît. Gelo tu vê diyardeyê çawa dibînî? Bo ev diyarde heye? Ev diyardeya taban hem cizekê vê zivrî teve bû van siyaset û teweccuhatê dime yê dixelet taban beramber vê yekê û hem ev yasayê rêka daye. Wextî yasa rêkê bide tê taban tu neşê rêgirî lê bikey. Bes heqîqeteka li vê re hey kak hekar divêtin em li civakê me de em vê tiştî bê şerma nebêjîn. Ew jî gelek caran me yê gotî ji alê civakî ve bi heqîqet gencê me em îhtîmal e yê hez ket kar biket bes bi heqîqet yanî bo me diyar bî gelek ezmûn a. Ne nexêr gelek kolçer e mesele kolçer e seqafat in roşenbîriyet e. Yanî gencê me hemî şûna naket wekî ev emala ecnebî û kirêkarê biyanî dikin. Yanî fermo kerem ke emala vê gavê heker ew kabaniyet nav mala kar dikin evêt Filipînî û û Nîpalî û û Corcî û eve bar ke heker şîna we tu vî xelkî hema nehêlî bêt û derfetê bideye xelkê me bar bike xelkê me neşêt van wezîfa pir biket çikî kolçerê me qebîl naket. Anku xelkî ne xwaftî ew ê. Gelek cara kêşa çêbûye ez xwe dê bo te diyar bikim wekû kêşe yanî ya çêbûye li Duhokê. Demê emala Corcî nayê wekû kirêkarê Corcî bo xestexana. Gelek gazde kirin gotê heke şîna pênc wereqa bidene me şeşa em jî dê wekî we kar keyn. Bes bi heqîqet heke tu deh wereqa ji deye gencê me bi wê pîroziyê û qudsiyetê şûna ket wekû îxlas û wefa. Ev kêşeya me hebûye li Duhokê. Kewata çi bête kirin ev kêşe bête çareserkirin? Ev e pêtiviya ez xwe dibînim wekû waqiek wekû dîf nazariyê û meseleka ilmî. Bo çareserkirina mişkîla betalê divêtin tu li sîstemê perwerdê û telîmê dest pê bikeyî. Sîstem divêtin bête guhertin. Ev e mişkîla şexsekê û fermangehekê û ewekî niye. Ev e siyasatê siyasetê di giştiyê telîmî û yê terbî felsefa telîmî divêtin bihate guhertin. Wextê kesek bo bo nimûne wekû xatîn awazê pirsyar kirî bo mesela yanî êkiş nimûne ku bo me day nimûneka zîndiye. Navendê bo berhemînana kaderekê pêşketî. Kakekar kes li vî welatî arezuwa xwe naçît wî wî biwarî bixwînît ku bişetin dahênan û îbdaê tê da biket. Bû. Here ev zankoyên me. Sedemekî serekî ne ku kadirê miyanî kadirê Axir eve ye eve kuştina kuştina naxê takî ye kuştina dahênanê tî ye. Min divêtin bo nimûne li yasayê bixwînim dê navê min li fîterneriyê derkevît. Min divêtin bo nimûne li adabê bixwînim dê nav Îhtîmalen me'edeka şerî'ê derkevît. Belê belê doktor em ê zivirîne cem ve em dê zivirîn. Şaşî sîstemî de ye. Gel û genca serincek heye wextê van jî gotî dibêjin gencên vî welatî taybet eke em vî bajarê ji ber ku nuke em dûkên ye ev gence ji xwe nagirin hemî şûlekê bikin. Bêguman heta ez li def yekê şixudanê rîstorantekê bûn ewê got gelê genc dihûkê tatê me ye hewl da li vêrê şûl ken şerm kir komeka taqîdata hebû komeka astengiya hebû neşiya îdamê bi karê xwe bide lê xelkekî dî têt şûl ket û Henî hîn vê çawa dibînin? Fiilen ev heye? Serinca li ser vê kê kerem ke? Eger makî belê. من هاوڕام لەگەڵ قسەی ئەم دکتۆرە بەڕێزە بەڵام پرسیاری من لێرەدا. لەگەڵ حکومەت خۆش نییە بەینمان خۆش نییە من باسی گەنج دەکەم گەنجی ئێمە تەمبەڵە گەنجی ئێمە ئیش ناکا گەنجی ئێمە هەموو ئیشێ ناکا ڕاست دەکەی کێ وای لێ کردووە وا بێ؟ من ئێستا پێ دەڵێم کێ وای لێ کردووە. ناوەندە زانستیەکان وای لێ کردووە. مامۆستا باسی کرد گوتی گەنجی ئێمە ئیشێ ناکا بە 500 دۆلار. سیستەمی گشتی وای کردووە بوو بوو. من وەکو گەنجێک ئامادە نیم ئیشێک بکەم بە 500 دۆلار کە بەنگلادیشێک دەکات لە کەما هەمان کاتدا هاوڕێم 25 وەرەقە وەربگرێ. تێدەگەی؟ ناعەدالیتیەک لە ڕاتب و لە ئیش و لەوانە هەیە ئەمە یەک. دووش باسی زانکۆی کرد من خەڕیجی زانکۆم بەیانیش حەفلەی تەخەڕوجمە. پێش چەند ڕۆژێکە چووم ڕۆپی خەڕیج بێنم وتیان 50 هەزار دەبێ بدەی. گوتم بۆ؟ گوتی تەئمیناتە نەکا نیهێنیەوە. حکومەتێک یان زانکۆیەک یان وەزارەتێکی پلاندانانێک یان وەزارەتێکی خوێندنێک 20 ساڵە خوێندنم پێ دەکات سیقەی ئەوەی نەبێت جلک بۆی دێنمەوە دەبێ بزانم چۆن پەروەردەمی کردووە. بەڵێ بەڵێ سوپاس ئەو بەڕێزێ زۆر سپاس بەڕێز بەلێ کەر ji ber ku tu gelekî dîr e ger avê em te bibînî. زۆر سپاس بەڕێز ئەگەر ئەم هەمی لڤێرێ خوب دانین درست ئەگەر حکوومەت بژیت ئەم درستین ئەگەر بەڕێزان بژین ئەم درستین ئەگەر هەڤکارێت مە بژین ئەم درستین بە هزاران گەنجێن ڤی وڵاتیێ ڤی وڵاتی بچۆلترێنێ بەرە فڵاتێت بیانی ڤەت مەشن گەلۆ کێ درستە بە هزاران گەنجای ڤێ گەوهەری هینێ ژ دەست دەن هینێ بیڤ بەرێ ڤی گەنجی دەنە دەرڤەی وڵاتی چ بکەت هەمۆ بەس وات ئەگەر شول وڵاتێ تە دا بی تو ڤی شولێش خو نەگری بکێ بچیە دەرڤە کی ڤێ چارەسەر بەڕێز بەلێ تەمام ئەس ل کۆمسیۆنا هەوە هەلبژارتنا بووم ئەس یەکش وان کەسا بووم چوومە دەورێ ل بەغدا من وەرگرتن ڕاهێنەر بووم ئەس هاتمە دهۆکێ عەرەب ئینان دانەنە سەر گوێت مە حەتا 230 فەرمانبەرێت مەیەت کورد کوڕ و کچێن دهۆکێ دەرڤە عەرەب ئینان دانان باوەر بکە ئەم بۆ ئەز گەل خوارەکێ چووم کەمتر شول کرد پسپۆری ئەوان باشتر بۆ. کاکە کار ئەز گەل چووم باوەر کە نزانین پلاکا بکەنە درستایی یا بایومتری نظام درست بکەن هینێ گەنجێ خو پەروەردە کەواتە بکەن کی هینێ بەرپرسێ گەنجێ بێ خو یەکێ بوو؟ داخوازا من کی حکو بەرپرسێ وە بوو لڤێرێ؟ بەرپرسێ کێ؟ بەرپرسێ هەما وە هەر یەکێ؟ کەسەکێ ڤێ گاڤە رینشتی بەرپرسەش من ئەز بەرپرسێ ئاریشە خو بمەل جەم کێ؟ کی دێ بەر سەرنجاتە سەرنجاتە گەشت سەرنجاتە بەڕێز گەشت بەڕێز هەکە تو مجالی بدەی بەڵێ. بەڕێز هەکە تو مجالی بدەی گەنجێ مە گەنجێ مە ئەز داخوازت کەم داخوازت کەم پیچەکێ بیرتیژی هزرد ڤی گەنجی دا بکەن وە ئە برینێت کیرێل ڤی گەنجی هێلاین تشتەکی بکەن بۆ ڤی گەنجی ئەڤ بەڕنامە ب هزاران بەڕنامێت وەکی ڤی سەر گەنجی هاتینە دانان بەس هینێت کەنە پێ ترانکە و شاشا و ماشاشا دەردکەڤن هینێ گەنجی خۆ پەروە لێ دەن بەلی سپاس ئەڤجا بۆ تە داخواز کەم سپاس. هین هین بوێرەکانە بڕیارەکێ بدەن هین بەرپرسێت ڤی وڵاتینە هینێ ڤی وڵاتی بنێرن ئەڤە بتنێ کۆمێنت. بەلی بەلی سپاس کاکی سایک ئەم زڤرینیەتە بەسێ کرێکارا بکەین کەرتێ بێگومان کرێکار لە ڤی وڵاتی کەسێک هەیە هەمی تەمەنێ خۆ کار دکەت حەتە بیتە هەفتێ ساڵ هەشتێ ساڵ گەلێ جەلە سەر کاریت مریت. هیچ زەمانێک نینە کەسێک عایلەوی خودان بکەت هیچ زەمانە حتا گەلێک جارە تە دی شەریکێکی کەسێکی کار کەت هەمی هەی بێ پارێکی لێڤەت ئەڤە وەکو زەمانێکێ بۆ تە شەریکێ بکەیفە خواف کە برا دەرکرد گەلێک نە وەختی ئاوارە بوو چوە ئیرانێ بۆ نمونە شەریکێکی شول کری تێتە ڤێرێ هەمی هەی ڤە چیتە ئیرانێ معاشێ خو وەرگری و بۆ ڤێ یەکێ چ کریە؟ دابینکردن یا هەی یاسا یا هەی بەس بێژە وزارەتە کار وەک پێتڤی. Vê yasayê cêbecê naket li welatê me. Eger bêto eva diktorî gotî û ya eva genca jî gotî, were berwerdiyê bike ez gel genca me. Bêje boçî? Taban boçî? Boçî? Bilanekê piştevaniya kertê taybet bête kirin em digel dayne bes merc gel wê piştevaniyê hebin. Ne ez xwedanê kompaniyê biçim. Desalatdarên Herêma Kurdistanê berdewam behsê hindê dikin, pêwîste çaksazî bête kirin, pêwîste jêrxanê aborî bête pêşkirin, pêwîste kertê taybet bête pêşxistin. Yanî berdewam tête gotin plan heye pitir 300 yasa li vê li Parlemanê Kurdistanê derçûne gelo? Ev ê çaksazî pê nevêt. Ev e yasaya hey bila Wezareta Kar yasa 39 Sala 1987 ê û razvekirina wê jimare çar 2012 ji layê Perlemanê Kurdistanê ve bila bi destahî cêbecê biket, ev arîşa va genca namînît û dê barê hikûmetê jî sivik bîtin. Vêrê me li Kurdistanê nêzîkî 23 hezar kompanyayê teyn. 23 hezar. 23 hezar kompanya me li Kurdistanê teyn. Neve Bara petrê derve ne ez barim. Kompanyên me ji kor dikin. Ji derve bin daxilî bin. Eger yasa hebît ev gence wextê peymangeh kulliye xilas kir Divêtin ew bête damezandin. Bes çi çi biket? Ez hez kem mecalî biden da têk bigehîn wekî bira derî gotî. Xudanê kompaniyê bi keyfa xwe, kur mamê xwe, kur xaletê xwe, kur kurê eşîreta xwe nedante dev xwe. Divêt ew kompanya wextê îcazê de tê, bêjte tu dê parêzerekî, jimêryarekî, şofêrekî, çayciyekî, zêrevanekî de karî. Ew çî daxwazê ji hikûmetê biket, hikûmet bi we firê ket. Belê. Hal verê dê 23000 Belê. Ev e ya dîtir ya zamankirinê. Eger bê tu bi diristahî yasa cibecê bî çi sal naçît 500 600 ew kirêkar xaneşî nebin 500 600 derçûyê peymangeha zankoa û kirêkar çine cêwa. Belê kak Kevan ev ê serencamê kêşa hejmareke kompanya got 23000 kompanya kêm nîne li vî welatî. Eger amarekê rast hebî li cema ku desteya amar gelo çand kompanya hene li herêma Kurdistanê? Ez bar dikim ji vî ededî Kêmtir e. Bes eded neyê kêm e. Çend sedê yê Kurdan e? Çend sedê yê Kurdistanê ne? Barke reqem dirsayî lefminî ne. Yê hey bes lefminî ne. Bes serenca ye ku ev ev kompanya çend çendê sedê an bara pitirê gelo xelkê vê herêmê ye tê de karketan biyanî ne. Ez bes min divê teqîbekî li ser sohbetê hemiyê û tekî piştevanî bo axivînê di bara pitir biradera û doktor Şamî. Evî babetî backgroundekê mêjoyî ye hey. Yanî evê meselê mesela bêkariyê, mesela nebûna berhemê. Bes her wekû xwe biçî tu çi îrade nebin û çi hêz nebin vê vê miskilê çareser kin. Mesela betaliya dema mikdar eve ne kareke rojekê dua çêbûye. Evê backgroundê heye. Eger em vî backgroundî nezanîn em çareseriyê jî neşîn bi dirsayî bo bibînin. Ya ji min ve berî sîh sala ya dest pê kirî. Vî keltûrî. Carê keltûrê me yê biradera behs kiriye ji xonegirtinê, yekê hey yê pêdivî ye şêt şûl jî biketin, bes ji xona girît an şerm biket, an ji ber komelê. Ya da çi bête kirin? Ev çaksaziya ya civakî ya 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 mearîfî ya zanistî çêbît ku xelk hemû xwe Eke dilî vê dem dême ser wêrê. Belê. Taban mesela ya Eke em berê xwe bidin ma karê me çi ye? Yanî karê me yê serekî an kertê me yê aborî yê serekî yê vî welatî bi taybetî yê Duhokê heke berî behsê sî sala bikeyin kertê me yê serekî kiştûkal bû. Ka kiştûkal. Ev ji kîrê dest pê kir xirab bû? Dest pê kir xirab bû ji wextê meselen sala 75ê plana ya xemsî xeta xemsî ya Iraqê dest pê kirî proje hebûn xelkekî bîstanê xwe yê kamil hêlan hatin palatî kir çimkî pale pitir îcara wî pitir bû. Dest pê kir an timam kir ev ev proje wextî 4500 gund wêran kir ew hemî xelkek kedek dikir keda wî kiştokal bû ji keda wî vebû. Demê me zor kêm e kak Çiyavan em em vê pirsê dikin yasayeke heye yasaya wezareta Samanên Siruştî Herêma Kurdistanê ev ê her kompanyeka naftê bê li Herêma Kurdistanê naftê derbînît 75 sedî tiviya kirêkarê divê teknîkarê divê hemî Kurd bin. Li Herêma Kurdistanê ew li ser erdî tête dîtin dîvçûn bû tête kirin berovajî ye. Belê. Ey çend şiwan kompanya nûke bi diristayî kar dikin? Ka, ka, yani hemî kar dikin? Evet kar dikin. Belê divê kar. Meqseda min ev ye ew kertê em ev ya em kertê dî vejînîn. Kertê xwe yê eslî vejînîn. Ew kert çawa hatine xirabkirin lazim e em careka dî ava kîn. Wextekî zemanekî. Heta sekter ev rêkxerawê tên cî û em wan jî bigirîn. Tê gotin ku piraniya karmendê van evê digel van rêkxerawê şûlken xelkê xeyrî Herêma Kurdistanê. Kak Hekar, ev karê teyn, ev van kara baştir kertê aborî de dibêjinê kertê xizmetguzarî. Me kertê weberhênanê yê terk kirîn. Me kertê xedemî ne. Kertê weberhênanê ev xelkekî hemî pîşewer bû. Bi deha pîşe hebûn. Vê dihokê berî 20 30 sala bi deha me'melêt helanî û kaşî hebûn. Ew me'melêt kaşî û helanî berhemê navxweyî bû, kerestê navxweyî bû. Kirêkarê navxweyî bo me karê xwe bikir. Nûke bo gelek besê li ciwankariyê em ê ziwan kerestat înîn karê xwe jî bêne ji derve xelkê xwe jî me hêla bê kar. Pîşê dî jî hemiyan bigire yanî me me nehêlayne. Me ked divêt me divêt xelkê xwe berê wî bidêne kedeka dirist. Ev ê jî ke tu bêjî vê çawa Belê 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 kay doktor ev çaksaziye ev ayîn behs ken çawa çawa bête kirin? Çawa bête praktîze kirin gelo? Wellahî min gele cayê gotî xwezgel vî welatî de me yek qetra neftê neboye. Min gele cara gotî. El vî welatî her welatekî neftê difiroşî tu bi xwe neft ew dewlet berev tak rewiyê û nepilaneyê û bê sîstemê ya çûyî. Ev e tecaribê dinyayê hemî me yê ew kirîn. Kertê kiştokalî demir bû, sinaet demir bû, telîm demir kir. Biya iqtisadekê rey'î yê mulkane û bîte qeyranê di hokarê di qeyranê siyasî û hemî hemî kêşe û derdeserî bo van miletê Rojhilata Navîn ji neftê dest pê kirî. Feqet ew dewleta şayî birê bi xwe ji welgirî di mesela neftê Îmarat bûye ku ew jî li salê di heftê ya 84 sedê îhtîmada wê li ser neftê bûye. Ewan hingî hizra xwe kir û program û şol hemî plan e kake kar, plan e û xute ye. Bes mecalê bide min. 84 sedê îhtîmada Îmaratê ser neftê bûye salê di hefteya, noke 34 sedê ye. Baqî sekterê diyêt aborî hemiyet vejandîne ve. Ev rûke Kurdistan kake kar, Kurdistan me ya firotî. Kurdistan çi sîmayê Pîşesaziya neteweyetî û berhemê xumalî tê de nemaye. Em şên bêjîn niqombûna iqtisadî jî niha li Kurdistanê heye? Nexêr, Kurdistan ev rûke tu here ev ke sîmayê aboriya me hemû ya bûye sîmayeke Tirkî, Sînî, Îranî. Ka berhemê me yê navxweyî? Ka dema Eva tu dibêjî ev ev niqombûna aborî, ev niqombûna aborî karîgeriya vê çi ye? Wextê em behsî dema hikûmetê dikeyn, xwe dem bi hema gotineniya û qiseke dê fira deye wêrê. Dem divêtin bername bît, divêtin plan bît, divêt muesesatî bît. El vî welatî de wextê tu hema li vê duhokê dê bute bêjim dê ke me nimûne. Ev duhoka me zêr e, parçeka zêrî ye li ser vî zeviyê. Et hemî nahiyê dixwe ve, nahiya kiştûkalî ve, nahiya mewrdê beşerî ve, nahiya siyahê ve. Seke ma siyahe me ya bîr kirî. Yanî bes bes derfetî bide min. Bes heker Doktor me gelek derfet da te. Belê belê bes me cayê bide min. Heker bes Ji ber ku mêvanên me dî cene belê. Projêt kiştûkalî bo devera Amêdiyê û Sêva Berwariya û Tiriyê Duhokê, Duhok xirdê bête xudan kirin. Bes van sê tişta. Belê kak Îsa, gelek tête gotin ku li vêrê gelek cara derîvêtkarî bo kirêkarê navxweyî heye. Lê ev derîve ji vê hatike standin da kirêkarê biyanê. An kêmtir şûl kiriye û tiştekî wisa bûye. Gelo bo we çi rêsa û yasa û dîvço ne ne bo vê yekê? Belê. Min eve hem dîsa dê zivirîne yasayê, yasa karî. Yasa karî hemî ji def me wek sendîka her mirovekê kar biket em êk ca berê xwe deynê. Êzidî bît, mesîhî bît, bisilman bît, kurd bît, ereb bît, tirkman bît, îranî bît, siûdî bît, emrîkî bît, cî bît. Ev e kar. Bes li vêrê yasayê diyar kirî ev delîvê tenê bo kirêkarê biyanî çênabît wekî wê gavê rêkê bidenê bînin. Dê şarazayekî înin, bisporekî înin, xebîrekî înin, hindek kirêkarî. Kewata li herême filtere ne yan ne? Belê. Ev filtere hene li herême? Nexêr, me ve nûke me. Kewata karîgerî bandoriya van ya niha û paşerojê dê çi bît? Yê ha vê cakê te vîr ku çi bîtin em daxwazê dikeyn. Kak, ez çêm bo te ji vê jî ron kem. Tu li Silêmaniyê, Hewlêrê, Helebçe, li Duhokê here hemî kafeterya, hemî kert rêstorant û hemû kertê taybet piraniya şagirdê te heta midîrê te ekser xelkê xeyrî Herêma Kurdistanê ne. Paşa roja vê Herêma Kurdistanê yanî dê çi lê? Monê ev ye divêt lê bizivirîn. Divêt em lê bizivirîn, bernamekî danîn, heqê kirêkarê navxweyî bideynê, paşê biyanî jî bideynê. Tu yê dibê yasayê heye, tu yê dibê hînê. Belê belê cêbecêkirin nîne. Ez dibêjim yasaya hey, yasakarî heftê wêk e. Yasa dabînkirinê Kewata hîn hîn wek wek rêxirayeke pîşeyê we çi car dergeh hikûmetê daye û ev e berçav Ez ê dibêjim te 23000 şirîkê teyn rast e nûke 23 nînin bes ew şirîka kar neket bila nehêlin. İcazeyê bila seheb bikin. Belê belê kewata dê ziviringên dev van genca eker bi kurtî herî kêşe ji ber ku belê kerem ke. کاکە کار من سەرنج و تێبینیەکانم زۆر ودن لەسەر تۆ یەکەم ڕەخنەم لەسەر تۆ بەرنامەت لەسەر گەنجە دوو دەقە دەی بە گەنج لەسەر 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 گەنج کێشەی گەنج ئێمە دەبێ خۆمان کێشەی خۆمان دیاری بکەین ئەگەر ئەگەر بۆی باش 25 دەقە دەی بە مامۆستایان دوو دەقە دەی بە ئێمەی گەنج ئەوە یەک دووەمیش ئەخەرەوە چەند ناوان چەندە باش ئەوان چەند بن ئێمە چەند بن ئێمە گەنج دە فەرموو تۆ سەرنجی خۆ بڵێ فەرموو سەرنج من بێباکی حکومەت باشە لە 2012ەوە مووچە بڕا. نابێ ئێوە ئێوە لە دوای 2012 پلانتان هەبێ لە 2012 ئەوە 2017 پێنج ساڵە باشە ئێوە مامۆستایانی ئابووری چی دەکەن دووەمیش ڕەخنەم بۆ ئەو مامۆستایە باشە تۆ بەڕێوبەری ئاماری دەبێ بە point قسە بکەی قسەکانت هەمووی تەقریبیە یعنی بۆ تەقریبی. Rexne miş le to mamosta giyan yani bo bo هیچ لە دوو دەستا نایە کاکە دەرگەی دەرگەی سندیکا داخە و بڕۆ ماڵ خۆت بۆ ئیجار ئەوە دەکەی سەبارەت بە شەرمکردنی گەنجیش توخوا گوناحی گەنجی ئێمە چییە؟ ئیمارات و ئێمە وەکو یەک نەفتمان هەیە ئەوان لە ڕەنج ڕۆڤەر و تیارەی 2016 مەعیشەت بکەن ئێمەش تا ئێستا تا ئێستا چاومان لە دەستی بەغدا خەتای کێ خەتای پسپۆرانی ئابووریە خەتای حکومەتە لە وەزیری پلاندانان پێوەرە لە کۆتایی خەتای گەنجە بەڵێ سپاس گەنجی قوربەسەر ئەو بەرێزە ئەو بەرێزە فەرموو سپاس بووە من پرسیارێک بە دکتۆری هەیە دکتۆر بێژێت شەرم بکەن گەنجن مە کۆرە بکەن و یەت بیانی شێن بکەن دکتۆر گەنجێ مەشێت شول بکەت و شەرم ژی ناکەتن یعنی وەختی ئەز گەنج بم ئەز 200 زۆرە شول کەم یە بیانی بێت جۆر جۆ بێشتر بێت 500 دۆلار شول کەسەی دا ئوتێل دامێ بکەتن جواب بۆ دابین کەن جێ نوێسنێ هەر سێدانە طبعا ئەس وەگی شول نەکەم یعنی پارێ مە تێرە تەکسیا من نەکەت ئەم پرسیارێک دی هەی بۆ مامۆستا چیاوانی وەختی وەختی پلان نەبیتن مامۆستا چاوانی و وەزیری سەیدا دە نەتیجە ئەڤە بیتن تەبعەن وەزیری دار وەزیری پلاندانان حتا نوکە نیوە کە خەڵکی دوکێ نان یاسان نزانن هەر کێ. کێ دی؟ ئەگەر بکورتیش بەر کواس حەسکەم داوی جارە ئەوێت حەسکەم باون. بەس دیف ڕێژە و بێکاریە ئەرێ چەند گەنج نوکێ دەرچەن توی ناف هەواڵێت خۆ بدید ناتە ئەو هەواڵێت خۆی بێکار و کار تو بینی ئەما ئەز دەبێژم تو بێژە گەنج هەمیە دەرچەن هەمیت مین نامۆ هەواڵێت تا چەند بێکارن چەند کارانە تو چی تەقیم کرده بخوا یعنی گەلەک ئەگەرم بیژین نزیکی سادەکەن ناف مەدرەسێدا چەند شوانە کارەیە چێت بیدن چۆر بن پێنج بن یعنی زیاتر نینە زیاتر نینە بەس خۆلا دژی خۆلا شەرمیە یعنی ئەس ڕاستی ئەس چۆف بۆ ناگرم بن پێت من هەمی ناو بیتن ڕابم چم خۆلا خەڵکی بکەم بەێ بەێ سپاس کێ دماغێت کەرم کە و بەڕێزە بەێ نەبوونا پلانێ یەکەمین نەبوونا پلانێ یەکەمین کێشات سەرەکیت نەبوونا بێکاریەدا نمونەی نمەس دەڤەرێکی جیم کۆمپانیەت نەفتێل دەفمە هەی ڕۆژێک ئەس چوومە سەردانەوان من سەح کرێ شوفێری کرێنێ ئانکۆ سایق شوفەر سەحت کەمێ خەڵکی هنگاریا من پرسیار پێ کرد من گوتە ئەو تەرجومانی گەل من گوتە ئایا ڕاتبێوی چەندە گوتە من 11 وەرەقە ئەس هاتمە دەرێ بەر دەرگەهێ باوبێ ڕئیسی من پرسیارە خەڵکی ئێک کوڕێت وڵاتێ خۆ کرد من گوت ئایا ڕاتبێدە چەندە گوتە من 300 دلار مانەوە کوفر نییە یعنی ئەو ئەو جێ ئەس لێ جیم سەدان هزاران کەس شێن وی کاری بکەن ئەوێ 11 وەرەقە بەێ بۆچی بەێ سەرنجاتە گەشت. دەستپێکێ سڵاف ez Mizgîn Mikaîl im li qutabî me ku subayî yanî çi tişte texarruca min e û seydayî got Te çi umêd hene? Komênta min ew e got şerm ken şûl bikin ez vê gavê dibêjim şêweyekî zîndîl kanalê Kurdistan 24 Erê. ez yê amade me şûlekî li dîfê şehda min Ma ne dirust e gotî şerm ke ez şerm nakim. Kerkê taybet jî dabî. Ez dikem jî. Eger deste nekef tu amadeyî karekê dî bikey heke re bît. Belê vê gavê ez mamosta me ma ne dirust e min got heke şûlek hebat kertê taybet de ez dikem şevê ez yê amade me ez biçim muhadira bidem bela jî. Ev e dirust e. Ez dê yek bêjim erê her pisyareka bikin hînê xwe ji ber tavin. Seydayê got dihok zêr e û dibêje qedrê zêring qedrê zêr yên lik zêringirî. Erê boçî dihok bêqîmet bûye. Her qurbanî û tiştekê tê dihok yekem e. Vê gavê rêja zora welgirtina awara kîrê dihokiya welgirtî. Boçî yanî eke vê gavê ez dê jimara qutabî avê nehatîne welgirtin. 68 point êk nehatiye welgirtin. Yanî rêja 40 50 qutabiya. Erê dînamoyê paşerojê ma ne ev qutabiye ne? Erê paşeroja va qutabiya dê çi lê hêtin? Belê ser nica geşt. Eke ew barêze. Belê kak Hekar, me rêz bû va berêza heye, lê eger rêveberê rêveberiya kar parêzgeha Duhokê digel va berêzayê amade bû, gelek bersivê tey ji layê va berêza. Me daxwaz kirî li dervê welatî bû amade neke me viya ew jî amade bît. Me Belê çunkî gelek bersiv hene digel riya va berêza de naderkevin. Em her dibêjîn gencê me şerm ket, gencê me ji xwe nagirît, gencê me besî. Tu wekû gencê serinca te bo vê axiftinê çi ye? Ez wekû gencek dibêjim rast e nizbeka gencaya hey bes Di vî zamanî de keş xwe yê bi keş xwe xwe ve gelek gencê hey lê gencê guneha xwe nîne. Bo pîrê min babê min ji min baştir îngilîziyê bizanê dipaxivêt. Me çend genc hene nizanin du peyvêt îngilîziyê bipaxivin. Erê baş e guneha gencî ye yan guneha kemtir xemiya hikûmetê ye? Belê belê spas bo te. Belê kak Çiyavan biradera serincê te heta ew amarê tu dibêjî jî dibêjin ew amar bi diristayê negeştine me em nizanîn ka plana van çi ye yanî. Serincê serewê hikûmetek bê plan yasa derçin parlemanî Wek xwe cêbeca neket, qeyran tes'îdtir bin, tundtir bin. Rêzên min heyî bû wan serinc û têbîniya teb'en me gelek jimarê teyîn Teb'en dayî pisyareke bi kurtî cab dê belê. Me poînta jî yê teyîn bes min ji ber nînin yanî em min ji ber nînin ne ku me nînin. Ev e nû kêl diye def min li vêrê bes min min ji ber nînin xwe ez ji ber nakim. Kewat ev te hene. Ma çîrokê belê yê li def min heyîn belê ew êk ew nuqteyek. Ya dî li welatekî wî welatekî ku em hemî niyasîn me sîstemê tomarkirinê yê hîr wekî welatê pêşketî me nîne yanî sîstemek elektronî ew êk. Kewata çi bête kirin kurtî çareserek em exîran behsê çareseriyê bikin. Belê da xaleka diya geleka muhîm bahra pitir welata serçawê serekiyê zanyariya serjimêriya giştî ye. Me li Iraqê çingî merkeziye li dîv destûrî nehatiye kirin ev e kêşeka mezin ên hemî diheqin. Sebaret karê Wezareta Plandanan bahra pitir xelkî bi şaşî tê digihin. Li dîv terîfê û an dîv yasaya Wezareta Plandanan Wezareta Plandanan planê bo sektera nedanît. Wezareta Plandanan harîkariya sekterê dîtket da ku planê xwe danin bi rêka berdestkirina nîşanderê amarî û ev karê hatiye kirin. Eger tu dîtgayê herêm 20 20 bixînî, eger tu raporta reforma herêmê bixînî ya 2016 planeka geleka rêk û pêk ya tê de heye. Bes ev plane kî dê cêbecê ket û dê çawa cêbecê bî? Belê belê kak Çiyavan gelê spas bo te. Belê diktor bêguman van gencan serinc hebûne. Belê. Senin çebûn heta di van pirsgirêkên ku heye gelek kişan dibêjin em şerm nakin ku şûl nekin lê şûl dest me nakevît. Xelkekê diyê tînin ser hisêba me cihê me digirî pareke erzan te bê ku hîç teqîdek hîç filterek hebît. Ev dê rewşa aboriya vê herêmê destê hêza ya nav herêmê berevkî ve bidin. Zanî bila em vî mefhûmî tê negehînî ev ê yanî halet me hebûye me dîtiye. Yanî bo meselê sekterê xidemî teb'en em bînin gencê me xwe navête şûlî. Yanî mebesta min îhtîmal e nimûneka diyarîkirî bît. Bes ne mane wekû ne û hemî biyavî dîda wisa ye wekû genc. Bes li vêrê bes eger tu derfetê min bidey hindek çareseriya bibînim bo vê kêşê. Ez hindek çareseriyên ilmî deme te. Çareserî bi dîtina min ez dê axivina êk ji mamostayê pisporê me yê yê biyanî bo te diyar kem ku çawa rexne li me girtiye wekû ezmûn. Ez ê bes bo te diyar kem wekû nuqteyekê. Ev kurtî belê. Gote min hingo piştî piştî ev 2003 yê û ev şepola. Doktor yek deqayeke rêke Belê belê Kurdî Kurdî kirina menhecê telîmê û evadî û gotê hewe xwe zimanê erebî kir û zimanê îngilîzî û gelek zimanê biyanî. Got vê gavê hewe xwe xistet îtarekê de Gencî hewe ne sibeyî derfeteka şûlî dê li muhîtê erebî hêt ku ereb li Bexda heta Rîbat 22 dewlet in firsa şûlî li ber te ve. Gencê te neşêt qiyadê bike çikî zimanê erebî nizanît. Em behsê vê herêmê dikin. Û îngilîzî jî wisa fêr nebûye çikî sîstemê wê siqet e. Lewre gotê heker hewe divêt welatê xwe ava kin divêtin hink sermayê di unsurê beşerî de bikin da bişin qiyadê bikin da bişin wekû xitwa êkê. Bes cihê daxê jî ku êkiş Feşelê di meînayê vê ezmûnê de sekterê telîmê û sekterê perwerdeyê me kuşt. Spas kak kak Îsa serencama dawiyê hîn weko layenekê yê pîşeyî we çi zext li hikûmetê kiriye li parlemanê kiriye aliyê peywendîdar kirine gelo we çi kes li dadgehê tomar kirine li ser evan diyardên ku hîn jî behs ken diyardên negetîv. Belê. Me tebî wek sendîka kirêkara çi cara em gelwerî nînî ku berê gencê xwe bideyne cadê û Çi pê ve nehêt. Me dîf xwe, şiyanêt xwe bo îzbat keyn edet. 35041 endam îxtiyariya xwe me teyn endam sendîka kirêkara bes dihokê. 5054 proje me dabîn kirîn ev henê jî xir lijnê teftîşê ku çin digerin dabîn kirinê. 10936 kirêkar me li vê dihokê yê dabîn kirîn hiqûqê to zayden 150 kirêkar xaneşîn in. Ya dîtirê em bêjîne diktorî ez hez dikim yani em vê ser diktorî ferq û cidayî di navbera kirêkarê biyanî û navxweyê hey. Zanko cihê zanînê û merîfetê ye. Em ê çûyne zanko ehlî dîf yasayê ew yasayê ku ev gence pê texeric bûyn divêt ew kesê li wêrê kar ket dabîn biket. Em ê çûyn yê gotiye ke îlhahê me bikin em dê van kirêkaran ji vê derêxîn. Belê spas spas belê zor spas zor spas zor spas temaşevanên nîşa bû mêvanên min zor spas bû her sê mêvanên min û evan mêvanên min jî belê bînaran bêguman gelek pirsên girîng vêne hatine behs kirin hem ji aliyê gencan ve hem ji aliyê mêvanan ve ji rûyê akademî ve heta bêguman. Wekû sendîkayê kirêkaran, wekû aliyê taybetmend jî ez hêvîdar im serinca van xortan û van berêzan her sê mêvanên min bo aliyên peywendîdar geş be gelo çawa diyar da bêkariyê bête çareserkirin çawa îstîfade li hêza karî destê karî ya navxwe bête kirin bêguman hesreta van gencaya wan jî derfetên karê bû bêne dabînkirin belam hindik serinc hebûne hêvîdar im aliyên peywendîdar serinca van cidî werbigirin ji ber ku ev e beşekî girîngê civakî ne. Heta bi hevgeştineke din di xêr û xweşiyan de bin.